Afganiya çemi munzureye. Bavarmendin rahatlangu Kurdin Alevi jibo viçemi ve munzur bavacı. Yekşici her iktirozin bavarmendin rahatkı. Halk jibo dahvazin ko jibo dermanin uçareseviya nefaşan ji serdana verdikin uliver borakin ko kurbani kuldun silah verdikin u her vaha niyaz u katen ko ji liver belavdikin. Ne tane bavarmendi rahat jibo sürüşta juan u bedev ya virji gele kes ji derve u jiham u ali cihani yüksek serdana verdikin. Afganiya çemi munzured keve nav sinore günde çedekeye griday navça plura dersmi. Derhaq ve robara jimbek şu pirozberda çendin efsane hene. Ligori efsaneye ku herizede nav dersmiyan te kalkırın munzur şivane peygamber Hazreti İbrahim buye. Rojek dema berra peze xud içerine du gurder kevin peşperiwi. Her du gur ji munzur pezek tu xazı. Ev ji dibêji ku ew bê rizamendiya xudiye pez nikare bide. Gur ji dibêjin ku biçe ji xudiye pez rizamendiye bigire. Dema tunel vere bi soz u peyman MP pezite ne girin. Munzur dıçı ve ekici Hazreti İbrahim re kaldık. Peygamber İbrahim jidi beji ku madem son xwarnu sozdanı bikşan peze qaylin bila bigrin. Liser ve eki gurd için dinava berra pezda yakane miha munzura ku 7 sal stewru u 9 sal bicote berxan avısmaya ji xora hildi bijere. Miha ku gur bixore dibin dizi. Gur her du berxan digirin mihe berdidi. Mih disa ved gerna berra pez. Hinge Peygamber İbrahim jive dette dibini ku nive pezi büye karkaşan go spini vedin büye Angoraş. Hazreti İbrahim de heyru dibêji ku munzur lao tev kerameta çawa pekaniye. Munzur ji bo xwe nede dest dereve. De her gava wî da ava ku mîna şîr derdikev dikeve navbera munzuru Hazreti İbrahim. Di gava çilemîn de di nava ava dizê da dibe sir û wenda dibe. Li gorî bawariyê beranê ku li beramber İsmaîl kurê Hazreti İbrahim ji asîman wekî borak da ketiye yek ji wan cotê berxan û ku goran biriw. Beranê din jî de ji bo rêgirtina karesatekê pir mezin al dijî mirovahiyê ji asîman were danîn. Kurbanın keyimi, zemceyimi, melek dinoarı, herkes kirrayber dinoarı, omedim, muzur baba da dinarı kurbanın kendi, herkes ibadet okuyor, yüce ahire bakıyor, Hazreti Tarif, o muzur baba, evliya, zemevi, her şeyi bırak, herkesleri yardımcı var o. Tabi o vazuğa, muzur baba, herkes ibadet koruyor, herkes kurbanını koruyor, omedim. Herkesleri yani cay keymi, herkesleri ibadet keymi. Henek jibo miradin xwe, henek jibo derman derdû nexweşan, henek jibo ducaniya zarokan, yan jî zarokên Kurd tên vir. Zarê xwe ku ne işte dilek dilemiştikin em ternê muzur baba ku zarê me bû wedî ku cardin tenê. Êkî min nas dikir sê keçik çar keçikê xwe hûn lawkê xwe tune û. Gu em ternê muzur baba ku lawkê me dîwîse Kurbana hoş dönü. Hatın lavki ha bu nafil ilk muzur lenan da gırcı biye. No işte her salı tin lokmi khadadın tar mırade ho biye ya muzur baba mırada ya. Ev şey ev tekin. Takip tekin. Eyla dinim gogul sor buna. Ji bajarên dinên bakur jî kesên tên serdana vî ciyê ku ji bo bawermendên ra heq pîroz e nekemin. Ji bo nirxandin û çavderiyekî bêalîtir em ê nasandina vî ciyê xweşik ji çav û devê ji derekê hatine here berdin. Ez ji Amedê hatime. Ez du sê roqedî ez virim niha. Ez ji halê xwe pir kêfxweşim. Belê vira pir ciyek yanî taybet e, pir ciyek pîroz. Bîna mirov li vir fire dibe. Ez pir kêfxweşim. Ez û hevalê xwe, birayê xwe, xwişka xwe em hatin. Em jî li pê çanda xwe, li pê dîroka xwe diçin. Vira jî pir ciyek pîroz e. Yani em bêjin Dersimiya, xelxê Dersimî pir qîmet û rûmetê didin dîroka xwe, mezinê xwe, kalê xwe, xelxê xwe. Pir rûmetê didin wan. Mere viya dibîne mirov kêfxweş dibe rastî. Li Amedê jî yani rewşekî em bêjin çandekî ne dûrî heve. Em xelxê Amedê jî xelxê Dersimê em pir nêzî hev dibînin. Ji ber ku yani di dîroka Amedê jî me pir kişandiye. Van tişta ku wexta mirov dide raçavî hev, mirov wê hevaltiyê wê dostaniyê pir bi hev re dibîne. û vira jî cîkê wiha xwezayî ye tu dernemane zêde wisa. Çend jî li ser erda Tirkiye em bibêjin pir kêmane. Bi pirî jî herema me, herema Kurda, Kurmanc û Zaza û Soran hemû
دست مدمان واجی گلنو چه حالو امان نو چه حالو Digel xelkên ku ji bajarên Bakurê Kurdistan û Tirkiyeyên biyanî jî ji dervê welatên serdana Dêrsimê dikin. Hem siruşta bede wa Dêrsimê hem jî çandê û baweriya Dêrsimiyan pir balawan dikişîne. Also, ich kann ja nicht so viel. Ev dirojin ez hatime Dêrsimê. Pir bextewarim ku li vê derê me. Her dera Dêrsimê bi taybetî jî qezaya Plûrê û çavkaniyên Minzûrê pir bedewin. Li vir ji bo her cî û warek efsaneyek heye. Ev yek tiştekî gelekî balkêş e. Min efsaneya Minzûr baba jî ji rêberê xwe yê geştê guhdarî kir. Her wiha xelkê vir jî mirovên pir xweşik, balkêş û hêjan e. Ne tenê ber û adana Dêrsimê di heman demê de serçaveya bereketa Mezopotamyayê jî ji van çavkaniyan dizê û belav dibe. Pir asayiyê ku Kurd vê ava jinbexş pîroz bibînin. Ew Minzûrê Minzûr jî wan diparêze bi xwe mexûm.